Wêneyên laşên va zarokan ku ser qeraxa deriyan ve hatiye belavkirin wê bimîne kêrek di sînga mirovatiyê de heta ku dinya bigere. Ev zarokê ku di nav avê de jiyana xwe ji dest dan, wê janê wa û laşê wa yê spî bimîne pelek reş di dîroka cîhanê de, ji ber ku ev cîhan nikarîbû çareseriyek ji krîza Sûriyê re bibîne û dawî li vê trajediyê bîne. Ji dêla ku wêneyên va zarokan bi lîstokên wan re û li dibistanan bêne belavkirin, wêneyên wan li ser qiraxa deriyan ku razayîne tê belavkirin. Gunehê va zarokan çi bû ku bidin ser riya mirinê û lîstokên xwe û xewnên xwe ku pêçayiye bi bihna gulan li şûna xwe bihêlin û li ser keviya birînê razên û têkevin xewnek şêrîn de û nema rabin. Gunehên va zarokan çi bû ku li şûna ku paşeroja wan bi tîrêjên rojê ronî bide bi dilekî xemgîn oxir kirin? Malek nema li Rojavayê Kurdistanê ku piştî krîza Sûriyê êş derbas nebûye. Mirovek li Rojavayê Kurdistanê nema ku ji teelbûna penaberiyê venexwar. Pirsa ku tê kirin heta kengî wê ev trajedî berdewam be û wê kengî dawî lê bê? Kengî wê zarokê Rojavayê Kurdistanê di himêza dayika xwe de razên û şiyar bibin wekû hemû zarokên cîhanê di sibehrojek bi xweşî û aşîtî de bijîn. Dilxwaz Behlewî, Rûdaw.